Vîdeoya ev de yanî ev dîmenê tu li Parîsê dibînî. Lê min jî wate dibînî. Bas hez dikim tu jî bibînî dîmenên nû yên civîna şera yan jî pêşwazîkirina şera ji aliyê Serokê Fransa Emmanuel Macron ev koşka Elysee ye. Hûn dibînin. Ev Emmanuel Macron e pêşwaziya Serokê Katî yê Sûriyê Ehmed Şera kir. Ev koşka Elysee ye. Îro Şera serdana Fransa kir. Ev yekemîn serdana wî ye ji bo welatekî Ewropa. Berî niha jî min got eger ku ev serdan bi ser keve daxwazên Fransiyan pêk bîne Serokê Sûriyê îhtîmaleke mezin ev bibe deriyek ji bo serdana Şera ji bo welatekî yan jî welatên din yên Ewropa kek kadar dûrî şera em dûrî şera bikevin. Belê 26 mehê 26 mehê li li Qamişlo konferansa yekrêziya Kurdî çêbû. Fransa roleke gelekî mezin lîst ji bo ku aliyên siyasî yên Kurdî werin cem hev. Şandekî ava bikin. Heta niha şand nehatiye avakirin. Bi rastî Kurd dipirsin Ev şand kengî wê were avakirin û Fransa çima di di avakirina vê şandê de zêde nizanim yanî bi qasî ku ez tê digêm zêde nayê dîtin. Çima lez di avakirina vê şandê de nayê kirin? Wala ev pirs gerek ji her du aliyê ew her du terefê bibe hem ê xweseriya demokrat hem jî ji ê enekese ji wa bi pê pirskirin bê çima heta niha we nekirî. Lê gava Bi rastî jî gavek pîroz bû, tev çiqase dereng ket, çiqase astengî jêr derketin, çiqase me zirara wê da, wek Kurd, wek Kurd li her çar perçeyê Kurdistan, taybet Rojavayê Kurdistan me zirara wê gelekî da. Dereng ket lê baş bû, baş bû bû. Spas ji bo her kesê gi alîkar bû, spas ji bo her kesê bi gavek, bi gotinek xêrxwazîk jî, bi duakê bi jî gelkî baş bû. Mesela vê çandê yanî Ez dibên belkî hîn îtîfaq bi hikûmeta Şamêr bi xwe jî wext nehatî danîn wê kengî li vê meselê li hev rûnên. Lê tenê îtîfaq bûyî ji xwe mesela navê geherin belkî hinek wilo tekîd dikin ew jî israr dikin li ser nava ez dibên nav ne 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 pirsgirêka mezin ê filan bi filan bi ji filan partiyê bi lê biryarê gi bi xwer bibin ew xalê gi bi xwer bibin û herin Şamê ew ê yanî muhim ji Kurda re ê gi ji xwe di eşkere jî bû di wan rûnişt wê rûniştina han de ji xwe rûniştin ne mesela saetkê û dirokê de bû gi hema giyan hebû û qehwak vexwarin û qediya na berî wêna gelek wext xwar gelek dan û stendin bû heta gi giyan wan xala. Çiqas e me re razî nerazî lê giyan wan xala ew xalana ê ku wê herin Şamê nav ne newqasî pirsgirêk e lê madem li hev kirine wê ev mesele 100% wê berdewam bibe ji ber ger yanî wilo tê xwestin miletê me wê kes wê vê carê Ti carî qebûl neke çi kesêk ji vê gavê vegere wê ew xwe bişewitîne. Ji xwe berê eşkereyî ji her kesî rê çawa dibû, çilo dibû, lê vê carê pir zelal bûye. Êg ji vê gavê vegere yan jî tiliya xerakirinê têxê wê milet wî bişewitîne. Belê, gelekî spas, mala te ava. Kadar Pîrê, berpirsê Rêkxistina Kurd bê Sînor ji Parîsê hêvî dikim tu aliyek xwe nede paş ji bo ku Ji aliyê xelkê ve neyê şewitandin. Zor spas mala te ava. Spas xweş mamoste.